سنتەرê parêzgeha Duhok bitir ji 600 zarokên dibin jî 18 salî de li sercadeyan kar dikin. Warvarê bir jî ê ji wan zarokaya ku pitiş salekê li sercadeyan kar kiriya. Lê piştî herîkariya wî û xêzana wî hatiye kirin ji laya Mindalparêziya Kurdistanê û senterê Zêova niha ew kar hêlaya. Spasiya Mindalparêz û senterê Bingehê Zêwetken ku min jî şûl kir sercada ku ez girtim harîkariya malametken deyka min nuker jî makîneka xeyatiyê bû kirî ser şûlken û ez hîvî kem ew zarokên sercada şûlken Mindalparêz û senterê Bingehê Zêwe wa jî wêrê qirtalken ku ew jî biçîne qutabxana xwe û bene serî û di harîkariya jî bêtekin. Di roja cîhaniya nehêlana karkirina zarokan de warvan wek nimûne bizavên Mindalparêziya Kurdistanê û Rêveberiya Çavdêriya Xêzanî bo nehêlana karkirina zarokan hate diyar kirin. ئەو حاڵەتانەی کە لە خوێندندا بڕاون یاخود مافی خوێندنیان هەیە ئێمە لە ڕێگەی سۆشاڵەکەرەکانەوە کاریان بۆ دەکرێ و جارێکی کە مەسەن دەگەڕێنەوە بۆ داخلی خوێنی ڕسمی و نەڕسمی دەکرێنەوە هەندێک لەو خێزانانەش مەسەن ئێمە توانیمانە داهاتیان بۆ دروستکەین و پاڵپشتیان کەین لە برێوی مناڵەکە سەرچاوی بژێوی ناو خێزانەکە بێ gelek nûmuneyekî şona zarokê evrûmeyî navêrê ku ev jî razîbûna deyî babetî zarokê ku em tînîn ev zarokê ew e şwan zarokê ku arezûyek meviyan piştevaniya bikin û anaya xwedê em şiyan vê zarokê bizivirîne qutabxanawî û arezûyî jî ku steranê bêjin ev jî me piştevaniya vê zarokê kiriye û gelekê dî ji nimûnê hêşta cantir û baştir hene. Ji ber zêdebûna rêja hejariyê li Duhok, rêja karkirina zarokan jî zêde dibin. Lewra Mindalparêziya Kurdistanê li gel layanên peywendîdar di bizavên berdewam de ye ji bo kêmkirin û nehêlana vê diyar dê. Şirwan Xedir Kursad News, Duhok.